Bismillah, elhamdulillah, we selat we selam ala Rasulillah, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Xoşhal û bextewerîn xeleke ku dîl barnameyê pêşeng gehiştîne êk. Di xeleka borî de me behsê rol û pêgehê afiretê kir di Îslamê de. Me behs kir ku berî Îslametî bihêtin afiret û keç, jin bin zilm û zordariyeka mezin ve bî û pile du pile sê hate hesabkirin û wekî zalamî bijîn qedr û qîmet û bihayê xwe nebî. Û her dîsan me behsê hindê kir ku bi çavekî gelekî nizim berê xwe dan bo afiretê hate kirin û me behsê hindêş kir ku berî îslametî bihêtin xelkekê bi cehalet û nazanîna xwe ve kiçêt xwe bin ax kirin wekî Xwedê Teala ni'meta kiçekê digel kiriba ewan hizir kir ku ev e kêmatiye bo zalamî û ev e şerm e û şermizariye. Ber hindê bijîn hind nezanîn cehalet di nav wan de ya berbilav bî û hind dabû nerîtê xirab di nav wan de hebîn Xelkekê bijîn kiçê di xûbsaxî bin ax kirin, zulm û zordoriyeka mezin li afiretê û kiçê tate kirin. Belê îslametî hat Xwedê Teala nîmeteka mezin digel wî serdemê û gel mirovayetî û cîhanê hemiyê kir ku pêxemberê me Mihemed silavê Xwedê li ser bin wek dûmahîk pêxember hinart bû mirovayetiyê hemiyê. Û xelkek û bi taybetî afiret bin wê zulm û zordoriya lê tate kirin, rizgar kir û derbas kir û rol û biha û rêz û qîmet û qedir bo zivran neve û bijîn afiretê piştî xwe di îslametiyê de dîtiye ve bijîn rolekî gelekî mezin gêra û çendîn afiret çendîn şêre jin di nav îslametiyê de peyda bîn û rolekî gelek karîger di hemî layên jiyanê de bijîn rolê xwe gêra û xizmeteke mezin pêşkêş kir. Çi di biyavê nûjdariyê û pizîşkiyê de, çi di biyavê serbaziyê de, çi di biyavê bazirganiyê de, çi di biyavê perwerdekirinê û fêrkirinê de, heta dîmayê di hemî babetan de, hemî bijîn layenên jiyanê de ka çawa zelamî rolê xwe dît, afiretê û jinêş rolê xwe dît û û komelgeh pêşkeft û îslametî pê berfireh bî û belave bî û xelkekê bijîn bextewerî û serfiraziya xwe di îslametiyê de dît. Ber hindê me behsî çendîn afiretên rêzdar kir ku di îslametiyê de bijîn rolê xwe dîtî û xizmeteke mezin pêşkêş kirî. Li wan me behsê dayika me musulmanan Ayşeyê kir razîbûna Xwedê li ser bîtin ku ilm û zanîneka zêde li dev hebî û xizmeteke mezin pêşkêşî komalgehê kir û her dîsan di vê nûjdariyê ji da birînpêçiyê ji da ewêş di vê ji da xizmeteke baş pêşkêş kir. Her dîsan me behsê şîfa a kiça Abdullah kir ku êkil bijîn pizîşkê afiret bî di serdemê pêxemberî de silavê xwe li ser bin birîndar çareser kirin û bijîn nexweş derman kirin. Me behsê çendîn afiretê dî kir di xeleka borî de. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dê tîşkê êxîne li ser sê şêrejinên nûjdar di şaristaniyeta Îslamê de. Êk li wan dê behs kein ku Zumrûd Xatûn, Xatîn Zumrûd ku damezrênera êkem nexweşxana serbaziye di dîrokê de wek afiret. Zumrûd Xatûn kê ye? Zumrûd Xatûn kiça Necmedîn Eyûb kurê Şadî kurê Merwan ye. Xwişka serkirdê mezin, serkirdê lêhatî û bilîmet û zîrek û dilsoz û xemxor û têkoşer, rehm û dilovan, serkirde Selahedînê Eyûbî ye. Ku em Kurd bi şêweyekî giştî behs bikeyn, em hemî şanaziyê bi vî serkirdê mezin Selahedînê Eyûbî ve dikeyn ku êkil serkirdên mezin bî û rolekê mezin û karîger di cîhana îslamî de û dîroka îslametiyê de gêray û Kurd bo şerq û xerbê dinyayê dane niyasîn. Ev serkirdê mezin serkirde Selahedînê Eyûbî. Xatûn Zumrûd xwişka vî serkirdê mezinê me musulmanan yê Kurd e. Belê babê wê baştirîn bijî nasnavê baştirîn melîk pê tête dan li ber dilsoziya wî ya bê wêne. Her dîsan bi xweş Xatûn Zumrûd yan Zumrûd Xatûn ku ya ber niyas e, bi dayika hejaran tête niyasîn, her dîsan dayika mezlûman, ev kesê ku zulm û zordarî lê tête kirin bi dayika weş tête nasîn, ber wê xizmetê û ber wê harîkarî û wê piştevaniyê ku li xelkekê bijîn zulm lê kirî dikirê. Her dîsan parêzvana zanistê û xemxora zanistdostan tête niyasîn. Û ya berniyas e bi Sit û Şam. Bi vî navê henê vê bijîn nasnavê Zumrut Xatûn ya berniyas e bi Sit û Şam. Dayika wê Sit Melîk Xatûnê gelek başî kiça xwe Zumrut Xatîn bi başî perwerde ketin hevşêwê birayê wê Selahedînî. Û her li zarokîniyê tinêrî te ber xwendinê û li zarokîniya xwe viyan û hejê kirineka zêde bo ilmî û zanînê hed bîtin û ilm û zanîneka zêde merîfeteka berfireh li dev xwe peyda diketin û xizmeteka mezin pêşkêşî komelgehê xwe diketin û li ber nerm û helîmiya xwe zîrekiya xwe lêhatiya xwe bilîmetiya xwe bijîn bîte cihê Viyan û hejêkirinê li dev zanayan û li dev hejaran li ber wê xizmetê ku wê pêşkêş dikirê û her li destpêkê di biyavên zanistên şer'î de zanistên dînî de Zumrut Xatûn xwe fêr û dijîn zanist diketin xwe fêr û ilm û zanînê diketin û dest bi xwendinê diketin û destpêkê bijîn zanistên Quranê û zanistên fermûdê û wanên fiqhî fêr bîtin heta dibîte êkil Zanayê berkeftî di biyavê mezhebê Şafiî de û ders û waneyan bo xelkê û bo komelgehê dibêjîte ve. Gelek cara bîtin bo me ya seyr bîtin, afiretek xwedana xwe pêgehekî mezin bîtin, mamosta bîtin, wana bêjîte ve yan nûjdar bîtin, yan dîrokê de rolekî karîger gêra bîtin di biyavê bazirganiyê de, di biyavê serbazî de, di biyavê siyasî de. Eya eve ev rûket vî zemanê de gelek cara bijîn bîtin nik xelkekê tiştekê seyr bît. Bes dîroka me musulmanan da dibînîn çendîn afretê hatîn rolekê mezinî gêray û xizmeteka mezin ya pêşkêş kirî û afretê qedr û qîmetekê zêde yê di îslametê de hebî û afretê ya xwe dîteve di îslametê de ku rêzdêrtirîn kes bijîn maf û qedr û qîmetê tê bo hatîne dan nek wekî şaristaniyetên dîtir. Belê, Zumrut Xatûn li sala 582 mişextî rat bîtin bi avakirina qutabxana Şamiye Baraniye ku eve ev qutabxane bi Husamiyeş tête niyasîn. Zumrut Xatûnê li ber bijîn şewqa wê û viyana wê û hejîkirina wê bo zanistî û zanînê rat bîtin Vê qutabxanê henê ava ketin û dirust ketin û tê de wane têne xwandin û xelkek fêr û xwandin û nivîsînê dibîtin taybetî di biya vê şerîetî û Quranê û hedîsê û fiqhî de. Heta dîmayê. Belê her bijîn ev xatîne li ber zanistê şer'iyê ne rawastiya. Tenê li ser zanistê şer'î ne rawastiya belkû di biya vê zanistê nûjdariyê de dest bi xwendinê diketin û xwe ya vê nûjdariyê de bijîn şaraza diketin û rad bîtin çendîn dermana berhem tînîtin û dirust ketin. Ku eveş bîte yekem afret ku biya vê bijîn dermansaziyê de û biya vê nûjdariyê de karekê mezin biketin, karê dermansaziyê biketin û karê birîn pêçiyê biketin. Û rad bîtin bijîn nexweşxaneyekê ya serbazî dat mezrînîtin û digel bijîn birayê xwe serkirde Selahedînê Eyûbî beşdarî gelek bijîn şeran bîtin, gelek cengat bîtin û bi rolê nûjdariyê û birînpîçiyê rad bîtin û derman diketin birîndara û xizmeteka mezin pêşkêşî îslametiyê û pêşkêşî komelgehê xwe diketin. Zumrut Xatîn şîp kurê mamê xwe Nasreddînî diketin ku ew îş berdewam piştevan biye, palpişt biye bo karên Zumrut Xatînê û handana wê diketin li ser karê xwe ku bimînteve û her berdewam bîtin di xizmetkirinê de. Ev Zumrut Xatîne piştî ku hevjînê wê Nasreddîn şehîd bîtin, ew şîna keteve û mijîlê perwerdekirina zarokê xwe dibîtin. Piştîngê Selahedînî baştirîn nizîkê xwe zanîtin û bijîn nav betin. Belê, ev xatîne berdewamekî me amaje pê day, piştevan biye di supayê musulmanan de piştevanî dikir taybetî layenê nûjdarî ve û çêkirina dermanan de serpereştîkirina birîndaran û çareserkirina wan Anku rolekî gelekî mezin û xizmeteka geleka mezin pêşkêş ketin. Belê rêzdaran Zumrut Xatûn bo Xwedê dijîtin, bo Xwedê kar diketin, bi dilsozane û xizmeteka mezin pêşkêşî misilmanan diketin, her dîsan. Di rêka Xwedê de çîte ber dilovaniya Xwedê li sala 616 mişextî û li qutabxana Elbaraniye eva ku wê ava kirî û çêkirî li wêrê tête veşartin. Hezaran rehmet û dilovaniyet Xwedê li ser giyanê wê pakij bin û dua me li Xwedê Teala ew e Nimûnêt Zumrûd Xatûnê û nimûnêt hevşêwêt wê di nav me misilmanan de zêde biketin û xwişk û kuç û daykêt meş cavil van şêrejinêt me misilmanan bikin di dîrokê de. Belê rêzdaran êkil şêrejinê dî ku rolekê mezin û xizmeteka mezin pêşkêşî komelgehê û pêşkêşî mirovayetiyê û taybetî misilmanan kirê ewîş Nusaybe Sultan. Nusaybe Sultan êkil emîrêt xatîne li sedê 13 zayînî li ser demê Selcuqiyan. Kiça Qiliç Erselanê duê ye û xwişka Keyxusrewê êkê ye. Xwedana çendîn projêt mezin e di serdemê xwe de li wan dirustkirina komeleka pizîşkiya bi spor ê cuda cuda. Her dîsan girîngîdan bi vekirina mizgeftan her dîsan geşe dan bi layenê bînasaziyê û avakirina balexana û damezraweyê mezin. Û evê bijîn xatînêş Nuseybe Sultanêş rolekî mezin digerîtin xizmeta misilmanan de û pêkûra diketin nexweşxaneyeka mezin dirust biketin belê mirin rêkê nadetê her li ber vê çendiş Xiyaseddînê kurê Keyxusrewê duê radbêtin ev çêkirina nexweşxaneyekê li ber inyeta Nuseybe Sultanê û navê Nuseybe Sultanê li ser wê nexweşxanê dadinîtin û her dîsan qebrê wê ji dibete di nav wê nexweşxanê de û li wêrê tête veşartin careka dîtin. Belê evê Nuseybe Sultanêş her li zarokoniya xwe çite ber xwendinê û nivîsînê û her dîsan perwerdeyeka ciwan, perwerdeyeka îslamiyane bijîn tête perwerdekirin û mezin bîtin ber hindê ji dê bînîn evê û nimûnêt wekî wê rolekî gelekî mezin yê gêray û xizmeteka berfireh ya pêşkêş kirî. Belê rêzdaran êkil şêrejinên dîtir ku xizmeteka mezin pêşkêşî komelgehê xwe diketin û rolekî karîger digêrîtin di nav bijîn dîroka îslamê de ewîş cariyeya Ebû Ebdullayê Kenanî. Li rojhilata Endelusê li sedê 11 zayînî zalamek çîte nik xelîfe Huzeylê kurê Xelefê El Berberî û xelîfe pisyarê lê diketin bêjitê çi rîdaye ew ji dibêjitin ez dîv zanistê nûjdariyê de digeram heta ez çûme nik pizîşkekê zîrek û lêhatî Ibn Kenanî ez wêrê bijîn ez bi hûndê çûm ku fêrî wanê Twêkariyê û neştergeriyê bibim. Li wêrê min dît ku afretek geleka zîrek û şaraza û lêhatî ya bi karê twêkariyê diketin û radibîtin û ya şîkara cestê miriya diketin û hemî beşên wan cuda diketin û fehsa li ser Endamêt leşê mirovî diketin û dibêjîtê min pisyar lê kir ka ev e kî ye û vanî ji gote min ev e cariyeya Ebû Ebdullayê Kenanî ye. Zana ye di biyavê pizîşkiyê û zanistê tuwêkariya cesteyî de. Piştî vê çendê xelîfe ed tinêrî te dîv vê nûjdara bilîmet û zîrek û şareza da. Bi wê yekê bi çi bihayekê bîtin Bes bihêtin kar biketin di nav kuşka xelîfeyê de û gelek pêtivî bi nûjdarên afret bîye. Belê rêzdaran eve bijîn ev cariyeya Ebû Ebdullayê Kenanîj ku êkil afretê bilîmet û zîrek û şaraza bîye di biya vê nûjdariyê de taybetî zanistê twêkariya cesteyî de rolekî gelekî mezin xizmeteka mezin pêşkêşî komalgehê diketin. Eve bijîn me vê xelekê de hez kir amajê bideyne van her sê şêre jinên me musulmanan dîrokê de taybetî biya vê pizîşkê û nûjdariyê de rolekê gelekê mezin û karîger digêrin. Dehan û sedan afretê dî me dîroka xwe ya îslamê de yê heyn û rolekê gelekê mezin yê gêrayî û xizmeteka mezin ya pêşkêş kirê. Belê rêzaran hêviya me ew e di van du xelekê ku me terxan kirê li dor rol û pêgeya afretê şaristaniyeta îslamê de hindek pêzanînan bideyne diyarkirin bo hevêt rêzdar taybetî me behsê biyavê nûjdarî kir ku di hemî biyavên dîtir de afretê rolekî gelekî karîger ê îslametê de gêray û xizmeteke mezin ya pêşkêş kirî û berî du mehekê û xatira xwe li hewe bixwazîn afret nîva komalgehê ye û nîva dîj. Perwerde diketin û fêr ketin û pê digehînitin. Belê rêzaran heta xeleke kodî bimînin bin çavdêriya Xwedê.